Gelê hevala silav rêz. Ez dixwazim hişyarîkî îro bidim we hevalno. Hûn rewşa welatê me bê davî hûn timam dişopînin. Welatê me dîrokê heta roja îro du xete ne, yek xeta berxwedanê yek jî xeta xiyanetê. Yê xiyanetê dikin hevalê dagirkeran e. Yê berxwe jî didin çil şoyê Kurdistanê xwîna xwe rotine ew. Ne hewce ye simûn pêş. Îro kesên destê wan a pênûs digirin gere li ba gelê xwînê belengaz bin li xeta berxwedanê cihê xwe bigirin. Eva hemû mileta da cîsan e. Rewşenbîr, nivîskar hemû ba gelê xwînê belengaz in. Eva nayê guftûgokirin, nayê xebat. Li ba gelê xwe. Lê hûn jî dizanin dewleta Tirka dixwaze parçeyê welatê me yê azad kî parçeyê welatê me ye, welatê me, miletê me girêde xwe. Bi rêvebiriya Başûra peymana çêdike. Peymana wî ya ser têkbûna şoreşa Bakur e.